Delal Xelîl Hevseroka Kongra Civaka Îslama Demokratîk. Ev kongrê duyemîn e, ji xwe berî du sala me kongrê xwe li dar xist, di dirûşmeya wî na Mîsaqa Medînê bû. Ev kongra me yê duyemîn e, di bin dirûşma aşîtiyê belav bikin. Bi rastî ev kongir ji me pir giring e ku çawa em di rewşek pir awarte dijîn, rewşa em bêjin hemû tişt bi navê ol tê tê bikar anîn. Ji ber em di civakekê de ne, civakek him baweriya xwe zêde bi ol tîne. Ji bo ol û hemû zeîftiyê civakê em ana derketî pêş hemû tiştên ku qirêj tê kirin, di riya ol tê kirin. Hêviya me ku di riyê kongreyê me re ku çawa şiyarkirinek çêbibe, em çawa îslama rast şîrove bikin, îslama demokratîk. Tiştên hin em jêr dibêjin islah mujtemeî em bikin ku çawa rola wîna gerek hebe baş bê şîrovekirin ev îslam. Ji ber wek me got jî hemû tişt bi navê ol tê kirin. Em dixwazin hemû kes şiyar bi ji vî navî re û şiyar bi ku çawa ol ne tenê di bin xizmetên siyasî tê kirin ema ol piraniya xwe ji bo civakek baş, hevbeş, aştiyane hatî avakirin. Di îslamê de her yek bêjin Xwedê jî gotî mesela her netew bi rengarenga çêkiriye, her yek bi zimanê xwe yê, her yek irqê wî cuda yê, rengî wî cuda yê, zimanê wî cuda yê. Xwedê Teala wexta însan wilo xuliqandî hemû kes xwedî vê axê yê. Ti ti mafê tu kesî tune ku dagirkeriyê bike bi navê ol û ser welatiya. Em bêjin mîsala herî giring Serêkaniyê bû Efrîn ku çawa hat dagirkirin bi navê ol bi taybet. Ji xwe em wek erkekî giring ji xwe re dibînin û em dibêjin gerek em em bi vî karê xwe rabin ku em va tişta red bikin, em bêjin ol ne wilo ye, ol parastina mafê mirova dike, ol parastina netewa dike, ol parastina hemû hiqûqê însanî dike, ê civakî bêjin û her yek ser xaka xwe gerek bijî bi azadiyê. Em dixwazin şîrovekirina Îslama Demokratîk em pêş bixin û tiştên hene em bêjin çareserî gerek hebe ji bo tiştê ku tê kirin bi navê ol û tiştên hene dem ser derbas bî gerek em bê bigihêje dema islahê gerek û tiştên jê jî hene em bêjin gerek tehewulek cizrî çêbe ji gelek em bêjin mecalata jî. Û wek ku dizanîn Rojhilata Navîn jî ew jî ciyê ku ol jê derketî, gerek em Rojhilata Navîn em ji niv re em em vegerînin ku çawa ew olê ku wexta ku derket ji Rojhilata Navîn sedema sedema wî na çêbû ya rîsala wî na çibû nameya wî na çibû ji bo civaka gerek em wê rolê vegerînin ku ne wek rola ku ana tê pê însan pê tê xapandin. Navê min Amîra Le'zo ye. Ez rêveberiya saziya jinê a Bakur Rojhilatî Sûrî navenda me li Qamişlo ye wek merkez yanî Qamişlo ye. Rast e bi navê oliyê Kongira Civaka Îslamî bes karê me civakî ye. Em em karê civakî bi jina re dikin, bi zaroka re dikin. Em bi karê xwe em dixwazin Îslama rast bigihênin, Îslama wesetî, Îslama êno dûrî kuştinê û dûrî tundiyê ê dirabê ser jinê. Îslamê em em nerîna Îslamê digihênin û Îslama me Didê vî tiştî ye, tundî û kuştin, tecawizkirin ê ê ser jinê dibê bi heme heme ciha ne ku bakur wek bakur û rojhilatê Sûrî yanî bêhtir tundî çêbû. Jin li Efrînê, jin li Serêkaniyê gelkî tecawiz bûn. Em dixwazin vê nerîna Îslamê em em ê rast em bigihênin û jin û jinê me yanî kar dikin heme ciha re dikin. Em dixwazin wek semînera em digihênin ji jina re li heme ciha em xwe digihênin heme cihê bajarê ereb, bajarê kurd, bajarê xiristiyan ê şerkes ê êzîdî em heme ejwar digihênin em dihawilênin em ji war bigihênin fikrê îslamê seh û civakî yanî wek semîner ji bo temenê biçûk wek ê tundiya jinê em dixwazin we jina re jî bêjin ino heqê we îslamê de heye. Jinê me tirs war çêdibê dibêjin em ditirsin îslamê de heqê me nebê ev tişt ne rast e heqê jinê heye di îslamê de heqê wê di zewacê de heye heqê wê xwe perwerde bikê heqê wê muwafeqa xwe bidê ser zewacê heqê xwe ji irsê xwe bibê ji malbatê xwe. Yanî ev tişt em dihawilênin semînera, nedwatê, telîmî, perwerda em ji wa re vekin û em ji wa re bigihînin.